Em mervêdekê derneka xwe vekiriye ji bo va Sûriyê me Sûriyê me vêdekê ê Nisêbînê bo alîkariyê û ji bo em karibin mesela tişkekî ji me re bê em bigihînin destê van van aîleyê me van malê me yê vêdekê kêmayê wa hene kêmayê wa yê madî hene ê ji alî xwarinê dê ji alî kirê dê ji alî îçkê dê em dixwazin bi vê vê alîkariyê bar bikin. Me ji bo vî tiştî vekirî derneka me me vekiriye heyvik çêbûye 19 meha yekê me vekiriye em ne naka dest pê bikin. Îro Nisêbînê di nav 350 aîle me hene bi karê wan kêm e yanî di malê de hin jê xortik kar dike hin jê qîzik xwe kar dike yanî sıkıntiyê wan ev in ê madî ne di hemû hemû di kirê de ne kesî mesela xwedîxanî tune ye kesî hemû kirê didin û kirê jî giran in vê dikê yanî gelekî giran e ser milet û ev yani tişkî kêmayî kêmayî me ev in ji bi kar kêm e karê Nisêbînê jî kêm e neke ê me tenê kêm e ê milet kişî kêm e û em min heyanekî îşek ji me re hat ki hinka ji me re mesela alîkarîk da me em ê vî miletî bela bikin. Alîkarî ji aliyê dewletê bê ji aliyê xwedî xêra bê ji aliyê ticara bê kîja insanekî xwedî xêrek tişkî bide me em karibin li vî miletê ev 4 salê vî miletê me Nisêbînê li vê dikê kêmayê wê hene tiştek negiyayê wan 4 sal 5 salê wan çêbû teqrîben hin jê 5 sal çêbûne tiştek negiyayê wan. Tu alîkarî ji wan nehatiye ne ji derve ne ji hundir ne ji tu deran. Em me vekir li ser xatirê vê tiştî. Em xwazin xwedî xêr kî hebe alîkarîkê bike vî van insanan re ji vî miletê re. Em dixwazin ji dewletê ji nava imkanî hebe hebe alîkariyê me bike. Alîkariya mesela madî be ji alîkî de em ji bo vî miletê feqîr em dikin. Gava me vekiriye em dawa qeydiye li alemê dikin millet dikin em dixwazin wan kê qeyd bikin ji bo ku rokê îro ku yardim hat alîkarî ji me re hat ji deverkê hat em karîbin bi wan yekê re ulaşmiş bibin em dawa wan yekê bigirin mesela bê ka werin ka ev tiştê ku ji me re hatiye ev behra we ye belkî em tiştê wan yekê kimlikê wan yekê distênin têjiyê wan yekê em qeyd dikin adresê wan yekê em qeyd dikin û telefонê wan yekê jî em qeyd dikin gora yekê her aile bi aile em distên bi çiqas sayê wan yekê li Nisêbînê hene gora yekê ji bo ku em zanîbin mesela xwe tiştek hat em gora miletê xwe em bela kin. Peki wekî nekê jî mesela wekî dî jî em gorê adresa nekê em distên mesela kîja mehelê ne li mesela çikê mesiyê wan yekê hene wekî dî jî ê ku hat em ji wan dipirsin çend zarokê wan yekê hene ê ku ser 60 salî re hene nexweşiyê wan yekê hebin peki ê ku nexweşiyê wan yekê jî hebin mesela em dawa rapora li wan yekê dikin ka ê ku raporê wan yekê hene ya nîne wekî dî jî hineke dî jî hene mesela dibêjin min ê ku mesela raporê wan hebin giran be ji bo ku em alîkariyekê bi wan bikin ê ku mesela xaniyê wan yekê jî hinek hene xaniyê wan yekê bi carekê re jî xirab in ew nekê ji bo ku em alîkar bin bi wan yekê re em vê qeydiya wan yekê distênin ew nekê jî me. Görüşürüz.